Mecnûniya Memê ji ber evîna Leylayê, wamiqiya wî ji derdê evîna Ezrayê. Mem jî ji ber xeyala rûyê yarê, yanî ji daxwaza dîtina dildarê. Bû dînekî dilgirtî û sewdayî, dînekî bê emsal, dînekî bengî. Dehşet û tirs û sersemiyî zora aqilê wî bir. Tenêtî û dûrketina ji mirovan ji dilê wî re bû hogir. Nedikarî ragire barê dax û derd û kulan. Ne jî para wî hebû ji temaşeya baxê gulan. Ku bi destê wî neket hevgihana wî û Zînê, hêsayî jê re nema êdî ji ber birînê. Lewra ku di kesên lêvziwa ji nişkê ve û bê gav, bê hêz bibin û ji taqetê bikevin ji bo firek av. Ji nişkê ve ku birêje ji asîman, serkaniya ava jînê ya ku dide mirov jiyan. Û yek tiyek miradê dilê xwe hilîne, lê tiyê dî yê şewitî her wisa bimîne. Yek bi destê xwe bixe jiyana timî, ew ê dî diçe mirina dirêj a bê dawî. Ji bo Tacdîn ku ew hevgîhan desta, ji bo Memê jî bi wî awayî sistî û derdan desta. Ji rûyê xeman esla nedibû hêsa û dilbicî û firîqet, xasma jî bi kesan re nedikir dostanî û hevalî qet. Qet tunebû jê re li çi ciyek tebat û qerî. Esla nedikarî bi kesek re bike îdare û hogirî. Dema ku radibû û diçû pêşberê mîr, te digo qey her du çîpên wî ketine zincîr. Her gav ji derdê ah û wahê, agir digihand koşka mîr wê bergahê. Dema ku radibû û diçû nik Tajdîn, ew jar û reben digel wî dilê xwe yê bi nalîn. Nedişiya îdare bikira û bikira hevpeyvîn hevalî, nedibû ku bikira qerî û tebat, hogirî û têkilî.